Kolana Novoslobodskaya ya Linavenda Moskov. Nûnerên diyasporeya Kurd veke her sal roja 14 aderê ji bo pîrozkirina roja jidayîkbûna Mela Mustafa Barzanî li ber avahiyê ku lîderê Kurd ji sala 1954 ta 1958 lê jiya bû kom dibin. Mela Mustafa Barzanî tenê 4 salan li vê xaniyê jiyaye. Balam ev 4 sal bûye sedem ku ev balaxane bibe ciyê ziyaretgeha tevayê Kurdan. Dibe ku heta Barzanî bi 500 pêşmergeyên xwe nêzî 12 salan li Yekîtiya Sovyetê mabû û girêdana menevî ya Kurdên Sovyetê bi Kurdistanê re jî ji wê demê dest pê bibû. Mustafa Barzanî gelek baş nazikin. Mesela İran bere xwe bideyne navê Zaroka nîva Kurdê êrê Yekîtî Sovyet navê Barzan ya Barzanî ne ki ev hemî bo خود بارزانی نمرفت گرایتن بو خباتاوی بو گرنگیتاوی بو اهمیتاوی که قدردانیاوی که خلقت گر وکی سمبولایک بارزانی لیرد دید Kurdên diyasporeyê û Rûsên dostên Kurdan destkeftên îroînên li Kurdistanê û pêşveçûna peywendiyên Kurdistanê bi Rûsyayê re weke berhemên keda Mustafa Barzanî dizanin. Mela Mustafa Barzanî esasê kurdatiya nû van salê nû di wî nadanî ji ber vê yekê em serê xwe pê hildin û em zanin û kalkê me hemiya ye û taca serê me ye em xwe pê didin naskirin û xwe pê mezin dikin di vî miletê Rûs ji ber miletê Rûs bi xwe wîna naz dike û gelkî qedr û qîmetê wîna digire. Во-первых, у меня много друзей среди курдов. Gelek dostê min Kurd hene. Ez îroj bo vir hatime vexwendin. Gelek agahiyên min li serkarê lîderê Kurdan Mustafa Barzanî heye. Ez baş dizanim wî ji bo gelê xwe çend xebat kiriye û ji bo hevnêzîkirina gelên me jî kedawî heye. Ez jî dixwazim ji bo dostaniya gelan bi riya wî de bimeşim. Миссионерскую деятельность. Lewheya bîranînê ya li ser dîwara awahiyê ku Mustafa Barzanî lê jiya bû sala 2012 ji aliyê şaredariyê Moskowayê bi beşdariyê serokê wê demê ya Başûrê Kurdistanê Mesûd Barzanî hatiye danîn. Ji wê demê vir ve ev adres bûye ne tenê ciyê bi bîranîna rojên jidayîkbûn an ji mirina Barzanî lê her wiha bûye ciyê herî pêşîn a serdana her şandekî fermî ya ji Kurdistanê bo Moskow û xwendekarên Kurdistanî yên li Rûsyayê jî. Kamî Şeddadî, Rûdaw, Moskow.